Ev e çend salek ez ji zanîngehê derçûyî, te şinî dest havêtiye karî, te divêt karê xwe bihêlî û biçiye cihekî ku kes lê nebîtin, bazina hevalên te, pîç pîçeya biçîktir lê têrê do tu nizanî dê jiyan ji kî ve hêt û di kî ve çît, ramana vê çendê ew e ku tu yê di nava rasta temenê 20 saliyê de. Ev hizret normal in, lê wel gencî diken ku hest bi boşayiyekê biket û vê çendê wek qeyran li qelem bide û kartêkirineka nerênî li ser kesayetiya vî gencî tête kirin. Vê girte vîdeoyê de dê behsan sê xalan kein ku bît bibine çareserî bo vê qeyranê. Xala yekê, êdî hîviya komalgehê nebe. 22 salên jiyana te yên hatîne rêkxistin û plankirin ji layê komalgehê ve. Her ji qutabxanê û heta gehiya qonaxa zanîngehê û der diçî. Belê ji êdî wê ve tu yê bi tenê, tu yê bi xwe yî. Vêdin li ser xwe kar bikeyî û êdî parêzeriyên ser wan tişta bikeyin ew ê te dest xwe veînayî. Xala duê, şerm neke, şerm fêrbûnê de nîne. Gotineka mezin a hey dibêjîtin, kes bi xweziya negeşte xwedana cûtkeziya. Divêtin li ser xwe kar bikey, ne bi xweziya gehiye armancên xwe. Eger te divên fêrî zimanê îngilîziyê bî, eger te divên tiştekê nî fêr bibî rojane, vê tu şerm nekî û dest paviyê. Pêngava yekê gelek ya giring e. Xala siyê, bizane te çi divêtin û xwe amade bike bo jiyê sîh saliyê. Armancekê bi xwe bidane û ser wê armancê şûl bike. Kar bike ser rojane û xwe pêş bêxe. Armancên cuda cuda rêyê li te berze dikin. Belê eger te bivêt kesekê serkeftî bî, demê tu ji jiyê sîh saliyê diborî, ser êk armanc kar bike û xwe pêş bêxe. Dem demê te ji xwe dest pê bike.